Îcarê me got temaşevanê nêja li Madrîdê dest pê dike konferansa keş û hewayê. Destpêkê ka em bizanibin guhertina keş û hewayê bi xwe çi ye ku hevqasî behsa wê tê kirin. Îsal lûtkeya COP 25 navê lûtkeyê wiha ye yanî 25emîn lûtkeya keş û hewayê ya ku Welat tê de hewl didin kar û hewlên zêdetir bidin ji bo baştirkirina rewşa keş û hewayê li Madrîdê bi rê ve diçe. Di derbarê guhertina keş û hewayê de cîhan her ku diçe paş de vedigere li gora pisporan. Yanî hêdî hêdî pileyên germayê her ku diçe bilindtir dibin. Neteweyên Yekgirtî dibêje asta oksîda karbonê her ku diçe zêdetir dibe, Pileyên germaya serzevî yên erdê jî hêdî hêdî zêde dibin. Eger wiha berdewam bike wê berî dawiya vê sedsalê bi rêjeya 3.2 pile pileya germayê li ser zevî zêde bibe. Eger wiha berdewam bike wê bigihîje wê astê ku karesat jî li ser zevî zêdetir çêbibin. Lûtkeya keş û hewayê destpêkê biryar bû li welatê Çîlî li Amerîka Latînî bi rê ve biçe lê ji ber ku li wir xwenîşandan li dijî bilindkirina bacê dest pê kirine cihê wê hate guhertin ji ber sedemên ewlekariyê li Madrîda paytexta Îspanya bi rê ve diçe. Di lûtkeyê de 29,000 kes beşdar dibin weke niha hûn li ser ekranê dibînin serkirdeyên 50 welatan derveyî Serokê Amerîkayê Donald Trump ku amade nabe lê li şûna wî Seroka Encumena Nûneran ya Amerîkayê Nancy Pelosi di wê lûtkeyê de amade dibe. Ji rêkeftina Parîsê ya keş û hewayê eger were bîra we sala 2015 li Parîsê bi rê ve çûbû ji wê demê ve û heya niha 200 welatan Soz dane ku berdana gaza CO2 kêm bikin, ew gaza xirab nehêlin û pileya germaya erdê jî bi rêjeya 1.5% nehêlin ku zêde bibe. Sozên wan ev bûn lê heta niha tu kesî ew sozê xwe cîbicî nekirine. Nêzîkî 70 welatan di wê lûtkeyê de soz dabûn ku heta sala 2050 asta berdana karbonê, Bigihînin asta xwe ya siruştî, lê heya niha kêm welat pabendî wê yekê jî bûne. Ji ber guhertina keş û hewayê û bilindbûna pileyên germaya erdê, 33 milyon kes li cîhanê, li seranserî cîhanê di bin metirsiya birçîbûnê de ne. Çima? Ji ber ku erd zuha dibe, êdî çandinî kêm dibe li gora belê û karesatên xwezayî rû didin. Salane 20 milyon kes jî ji cî û warên xwe koçber dibin ji ber van sedeman. Li gora pisporan ji sala 2014 heta sala 2023 wê bibe germtirîn deh sal di dema 150 salên derbasbûyî de ji xwe niha jî em hest bi wê yekê dikin. Li gorî datayên ku niha li ser ekranê diyar in, di sala 2014 de rêjeya germayê bi rêjeya yek pile zêde bûye. Di sala 2015 de ku rêkeftina Parîsê hate îmzekirin, ji ber ku wê demê dibe ku wan welatan, serkirdeyên welatan bi germî pêşwaziya rêkeftinê kirin. Di destpêkê de hêviyek hebû ku pabendî soz û biryarê rêkeftina Parîsê bibin, zêdebûna germayê dest bi kêmbûnê kir. Lê zêde dirêj nekir, di sala 2017 de careke din ber bi bilindbûnê ve çû. Niha jî ku em di sala 2019 de ne, weke diyar dibe eger tu tedbîreke cidî yek alîker neyê wergirtin, rewş wiha berdewam be wê heta sala 2023 bigihîje 1.57. Lê eger tedbîr hatin wergirtin wê hêdî hêdî kêm bibe ew rêje wê bigihîje 1.03 dîsa ne xerab e. Em binêrin guhertina keş û hewayê ji sala 1850 heta sala 2025an çawa guhertin tê de çêbûye. Eger li pileyên germayê ji sala 1985 heya 2025an binêrin, di sala 1985an de weke ku hûn dibînin pileyên germayê bi rêjeya ji sedî tenê 0.2 zêde bûne. Lê di 1950 de dema hûn berê xwe bidine grafîkê bi rêjeya ji 0.4 zêde bûye. Piştî wê yekê jî bi awayekî bi lez guhertin tê de çêbûye. Niha em dibînin ku di sala 2019 de pileya germaya erdê bi rêjeya 1.2. zêde bûye. Eger wiha berdewam be wê heta sala 2000 û sedî bi rêjeya 3.2 zêde bibe ew jî karesateke gelekî mezin li gel xwe tîne. Ji ber vê yekê serkirdeyên welatan hewl didin rê li ber vê yekê bigirin. Di vê lûtkeyê de jî em ê bişopînin bê ka wê çi biryar û sozan bidin ji bo ku di dema sala bê de û heya meha mijdara sala 2020 an wê kongreya COP 26 li Glasgow li Skotlendayê birêve biçe. Di wir de wê li biaxivin ka biryarê ku niha di vê konferansê di vê lûtkeyê de hatine wergirtin çiqasî hatine cî bi cî kirin.